Birêz Sumeya dema we xweş be. Pêşî dixwazim bizanibim ev çûyîna şandeyek bi vî rengî ji Rojavayî Kurdistanê ber bi Başûr ve armancê çi ye? Çi xebat hûn ê li wê derê bikin? Yanî we çi program û bername li wê derê daniye pêşiya xwe? Silav û rêz ji bo we. Em kêfxweş bûn ku em beşdarî programê xwe televîzyona me Ronahî TV. Silavê me germ ji bo we hene. Bi rastî ji xwe demekê hazirtî ji bo wê dihat kirin. Ama hinekî ji bo rewşê hinekî em bêjin kêm zêde hinekî derengî ket. Ji bo wê jî niha wek hûn dizanin yanî wek Hunergeha Welat 30 kes jê hem endamê hunergehê hû em bêjin hunermendê ku nav xebatê tev çandê jî di wir de ciyê xwe tê digirin. Bi rastî yanî ev 5-6 ro teqrîben em derbasî Başûrê Kurdistanê bûne. Niha em li bajarê Silêmaniyê ne. Helbet hazirtî ji bo wê baş tê kirin. Ji xwe yekemîn em tevlî konserta Zangeha Amerîkî dibin. Bi rastî niha hewldanê me hene ku gelek kar û xebat jî bi desteya rewşenbîrî ya Silêmaniyê bê kirin. Helbet em bêjin yê ku niha di vê derê de him milê çandî, milê hunerî de wek kargeh, wek te got semîner di vir de wê bê kirin. Yanî ê ku bi vî karî jî rabe helbet bêguman endamê ê hunergehê ne. Em bêjin wek mamoste Şêro Hindê, Mehmûd Berazî, Mamoste Xoşman. Di vir de wê wek semînerê hunerî jî bidin, em bêjin çandî bidin, ser folklorê kurdî jî bidin. Yanî ev bernamcê ku me dayî pêşiya xwe bi rastî jî têr û tije ye. Hewldanê me hene ku em bêtir têkiliya bikin bi çi hunermendê ku li vê derê jiyan dikin. Ê ku li em nebêjin yanî ça ne li Silêmaniyê tenê, em bêjin li Hewlêrê, li Duhokê, her wiha li bajarokê ku li Başûrê Kurdistanê em xwe bigihînin her derê. Niha birêz Sumeya dixwazim wê bipirsim. Çima hunergeha welat bi taybet hatiye vexwendin? Yanî ji wer gotin çi ku hûn ji Rojava biçin Başûrê Kurdistanê û bi şandeyeke fermî program li pêşiya we hene hûn li wê derê xebata bikin yanî çima hunergeha welat? Ey bi rastî yanî ev pirs gelekî di vir de jî pir pirs ji bo hunergeha welat hat kirin. Ê helbet hûn dizanin yanî piranî ji bo taybet em bêjin ev stranê ku niha bê kirin di vê konsertê de gî ser şoreşa Rojavayê, Rojavayê Kurdistanê yanî karekî baş kir hunergeha welat. Çi stranekî ku hatî kirin helbet ew stran jî bi dîrokê bi çîrokê jî ji ber wê jî pir bandor bûne. Bi taybet niha tu dibîne li taxê Silêmaniyê yanî em dibêjin belkî em li Rojavayê Kurdistanê ne. Her stranê hunergeha welat in, her stranê ser Rojava ne. Ji ber wê jî ez dibêjim girîngiya wê li ne li Başûrê Kurdistanê tenê hatî kirin, ez dibêjim li her çar perçê Li cîhanê tevahî hunergeha welat hatî naskirin, ji ber wê jî ez dibêjim ji ber sedem ev tişt e. Belê. Pirsa dawî ji we bikim, hûn ê çend rojan li Silêmaniyê bimînin ta ku hûn van xebatan bi giştî bikin? Yanî dem ji bo we diyar e yan wekî dibêje serdanek çûyînek vekirî ye heta ku hûn xebat û karê xwe li wê derê bi dawî bikin? Wela ev ji xwe em bêjin ev hatina me vê de belkî berê hinekî zehmetî me dikişandin rastî. Niha ji xwe kêmî heftakê em li vê derê ne. Helbet wê pêşiya me heya heyvekê jî ew li pêşiya me heye. Ji bo wê jî em Em kar û xebatekî li vir bi her kesî re bikin. Meselen hewldanê me wek mişter got yanî bi taybet bi ê ku em bêjin mamoste, şanaz û wekî din û her wiha dixwazin konsertnî mezin li ser asta Silêmaniyê giştî jî bê kirin ne ji bo zangeha Emerîkî tenê. Yanî em bêjin gelek çûn û çûnê me hene li her derê. Em me gelek tişt dane pêşiya xwe. Îja em nizanin ka çê bibe çê nebe jî ji ber bi rastî jî heyecanek pir mezin bi me re çêbûye. Miletekî pir hêja ye. Miletekî girêdayî ye bi kurdiyeta xwe, bi folklorê xwe. Ji bo wê jî em jî wek çawa em dibêjin bi taybet wek tevgera tev çandî ya Mezopotamya û her wiha saziyên wê ku bi rêka çand û hunerê em bêtir têkiliyê xwe bi her kesî re bikin, bi her hunermendî re bikin. Ji bo wê jî deriyê me ji her kesî re vekirî ye. Em jî dixwazin ew jî werin, em jî werin. Bi rastî em li vê derê Kêfxweş in û spas dikin ji bo we em tevlî bûn bi vî bernamcê me yî xweş. Belê. Gelekî spas ji bo we jî û destê we sax be li ser xebatên we yên hunerî û berhemên we yên ku li vê derê li Rojava pêşkêş kirin hetanî ku vexwendin ji aliyên din ên Kurdistanê ji we re tên. Spas mamoste Alan.